Şertê ewilî ev ye ku el-îlm el-munafî lil-cehl. Me'na wê mirovî ilm û zanînê me'na vê kelîmê hebit. Tu bizanî me'na vê kelîma he çi ye? Wekî berî nûke me diyar kirî ku me'na wê ev ye, Çi îlahêt heq nînin, çi xwedêyêt heq nînin û yêt musteheqê îbadetî ji bilî yekî bi tenê, ew jî Allah e, Rebbil Alemîn e. Û mirov evê îbadetî evê diketin bes bo wî bi tenê biketin û bo kesekî dî neket û kesekî nekete şirîk gel Xwedê Teala di vê îbadetê henê de. Eve jî delîl pê eve ye ku ilm me'na zanîn bi me'na vê kelîmê şert e ku wextê Xwedê Teala dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Fe'lem ennehu la ilahe illallah Ya tu bizane hindî ke çi îlahê di heq nînin ji bilî Allahî bi tenê. Ew bi tenê ye yê heq û yê musteheqê îbadetî. Şertê duwê eve ye, El-yeqîn, el-munafî liş-şek. El-yeqîn yanî îman û baweriyeka mukum ya bi eksê şikê, ewa ku bi ziddê şikê. Me'na wê ku wextê tu dibêjî La îlahe îllallah ku kesek nîne musteheqê îbadetî ji bilî Allahî Rebbil Alemînî, tu nekeviyet şikê de, di evê me'nayê de û di vê gotinê de û di vê emelî de ewê tu bo Allahî bi tenê dikey. Nekeviyet şikê de ku êkê dî jî ki belku hebîtin Gel Xwedê Teala musteheqê îbadetî bit haşa. Belê vêtin îman û baweriyeka ya mukum û ya mezbît li devte hebîtin ku kesekê dî nîne bêyî şik ku musteheqê îbadetî bitin ji bilî Allahî bi tenê, ji bilî Rebbil Alemînî bi tenê. Eve jî delîl pê gotina Xwedê Teala wextê dibêjtin Înnemel mu'minûne ellezîne âmenû billâhi ve resûlihî thumme lem yertâbû. Yanî hindîkê ew mirov in, ew mirovêt Xudan îmanêt rast û yê dirist. Ew ê îman heyn bi Xwedê Teala û Pêxemberê Xwedê Teala, ew in îma ew in Xudan îmanêt rast û yê dirist, piştî vê îmanê nekevine tişkê de. Me'na îman înana bi Xwedê Teala, kelîma La îlahe îllallah ye ku me'na te wisa îman bi Xwedê Teala hebît ku ew bi tenê ye misteheqê îbadetî û her tiştekê ewî emir pê kirî tu el dîv biçî an nehî jê kirî xwe jê bideya paş. Ve Resûlihî yanî me'na îman înana bi Pêxemberî jî sallallahu aleyhi ve sellem parça duwê ya şehadê ku ve enne Muhammeden Resûlullah ku di dersa bê de înşallah dê bo hewe tefsîl li ser axivîn. Ca eve jî êkî şertan e lazim e mirovê misilman evê yeqîna hel dev xwe peyda biket me'na îmaneka bêşik dev mirovê hebîtin ku Xwedê Teala bi tenê ye musteheqê îbadetî. Û Pêxemberê Xwedê jî sallallahu aleyhi ve selleme dibêjit ev kelîma he, Eşhedû en la îlahe îllallah ve ennî resûlullah La yelqallahe bihima ebdun geyre şakkin fihima illa dexelel cenne. Gotî ev kelîma he şehadeyiya me'na î'tîrafa bi la îlahe îllallah evê gotina he bêj tu îmanê û baweriyê pê bînitin û nekefte di şikê de di vê çenda henê de ji dil û ji nîveka dilê xwe bêjitin bi îmaneka mukum evê henê wextê tu miritin digehte Xwedê Teala îlla Xwedê Teala yanî ku neket bite di şikê de di vê çendê de îlla Xwedê Teala dê wî Daxilî biheştê ketin. Her wisa şertê evê kelîmeheya la îlahe îllallah eve ye, El-qebûl el-munafî lir-red. Yanî mena wê tu qebîl bikey evê gotina he bêjî û emelî pê bikey. Mena wê çi ye? Yanî ew tiştê kefte bin vê kelîma he ve ku mena îbadetkirina Xwedê Teala bi tenê ye û xwedîrêxistina ji îbadetê evan Xwedêyê diyê batil hemiya û îman înana baweriya Ya mukum ya bê şik ib hindê ku Xwedê Teala bi tenê musteheqê îbadetî ye û kufriya îbadetê xeyrî Xwedê Teala eve hîngê me'na wê te ev kelîma he qebîl kir û ew tiştê ji te divêtin eve hîngê me'na wê te qebîl kir. Ji ber vê çenda he ne şert gotin tenê ye belê divêtin eve bibîte emel jî. Yanî me'na emelê te jî vê çendê diyar ketin wextê tu îbadetê Xwedê Teala dikey Ezze we Cel tu îbadetê Xwedê Teala bikey, û yê wî bi tenê û kesekî dî nekeye şirîk gel Xwedê Teala di vî îbadetê henê de. Ya çarê, El-înqiyadu wel-îstîslamu lîma dellet aleyhî, yanî mena xwe çemandin, xwe teslîmkirin bo evî tiştê ku ev kelîmet bite delîl ser. Mena wê ku ew jî dîvçûna emr û nehyê Xwedê Teala. Wextê te gotî, La îlahe îllallah, yanî çi îlahê di heq nînin wê di musteheqê îbadetê ji bilî Xwedê Teala, Tu emr û nehyêt evê Allahî, evê Rebbil Alemînî tu bi cih bînî û xwe teslîmî emr û nehyêt Xwedê Teala bikey Ezze we Cel. Û her wisa evê La îlahe îllallah emelî pê bikey û ew jî ku îbadetkirina Xwedê Teala bi tenê ye û xwedîrêxistina ji her tiştekî evê dibite sebebê şirkê di nav vê îbadetê henê de ku ew jî yanî mena îbadetkirina hindekê dî. Mirov biketin an îman û baweriyê pê bînit ku ew jî heq e. Eve hingê dibîte bi zidê evê înqiyada he û evê xwe teslîmkirine he. Her wisa şertê pêncê eve ye, Es-sidq el-munafi lil-kezib. Yanî mena rastî ku wextê mirov evê gotina he bêjitin mirov yê rast bîtin. Ne yê direwîn bitin di vê gotinê de. Ne wekî meselen mirovêt munafiq ku bi ezmanê xwe digot bes dilê wan Ev tiştê henê îman û bawerî pê nebû. Ewa rast û ya dirist kişke, wextê ezmanê mirovî vê kelîmê dibêjit, mirovî îman û bawerî bi dilê xwe pê hebitin, îman û baweriyeka bê şik û herwisa emelî jî pê biketin. Eve ye mena rastgoyiya di vê gotinê de. Ku mirov yê rast bitin wextê evê gotina he e dibêjîtin, ji nîveka dilê xwe evê gotina he bêjîtin. Ne wekî ewan mirovêt munafiq evêt ku Xwedê Teala behsê wan kirîn, Wextê ku digotin yeqûlûne biefwahihim ma leyse fî qulûbihim yanî ewan e ew tişt kelîma la îlahe îllallah an tiştê diyê di xêrê bi ezmanê di xwe digotin an da bêjin em bisilmanîn belê ewa dilê wan ew nebû. Dilê xwe de ewan e îman û bawerî bi evê îslamê nebû. Dilê xwe de ewan û îman û bawerî bi evê kelîma heya la îlahe îllallah ewan îman û bawerî pê nebû. Û her wisa yanî Xwedê Teala Ezze we Cel ya bo me diyar kirî. Ku ew kesekê di evê gotina he dibêjin, La îlahe îllallah, eve ew in yê ku dê êne îmtîhanekirin gelek cara û ceribandin. Dê çawa zanî ev mirov e ew e yê rast di vê gotinê de yan ne? Bi evan îmtîhana evê di Xwedê Teala pê diketin. Ka dê xwe li ber girît an ne? Ew ê bi mîn te li ser evê kelîma he û mîn te li ser evê îslama he, mîn te li ser vê bîr û bawera he, mena wê ew yê rast e di evê gotina he de. Ji ber hindê Xwedê Teala Ezze we Cel serê Sûret Enkebût de dibêjtin, Elîf Lam Mîm, Ehesibe n-nasu en yutreku en yequlu amenna ve hum la yuftenun. Yanî erê ev mirovê te wisa hizir dikin, yanî mena alem, wextê ku ew dibêjin em xudan îman în û em bisilman în, ew nayêne îmtîhane kirin û ceribandin. Belê Xwedê Teala dibêjtin, Ve leqed fetenna ellezîne min qeblihim feleya'lemenne Allahu ellezîne sedeqû ve leya'lemenne el-kazîbîn. Xwedê Teala dibêjtin misoger ew ê di berîka wan jî yê di xudan îman me yê Ceribandîn me yê îmtîhane kirîn, gelek bela û musîbet û nexweşî me yê dayne wan bo îmtîhane. Da Xwedê Teala ewane nîşa xelkî bidet û da bo xelkî bidete niyasîn ka kîşk ew e yê ku rastgo di gotina xwe de û kî ew e yê neyê rastgo û yê direwîn. Û her wisa Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh we seleme dibêjitin, Ma min ehedin yeşhedu en la ilahe illallah we enne Muhammeden Resulullah sidqen min qelbihi illa dexele illa harramallahu aleyhin nar. An illa hurrime alen nar. Yanî mana nîne êk bêjit eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammede Resûlullah û yê rast bîtin di evê gotina henê de illa Xwedê Teala dê wî heram ke ser agirî. Yanî mana wê ku ew ebedî nabitin di agirê cehnemê de. Belê eger çend guneh jî hebin dê her rojekê ji roja dê daxilî behiştê bitin bi sebebê evê gotina heya rast. Û ev mirovê henê Ew e yê ku li ser eger ser evê çenda hem mir, ew e yê ku ebedî nabitin di vê cehnemê de û dê her çite di behiştê de. Wekî hatî di vê hedîsê de ku Îmamê Buxarî û Muslim ya rîwayet kirî. Her wisa şertê di evê kelîma he ya la îlahe îllallah eve ye, El-îxlas. Yanî mena wê mirov yê muxlis bîtin. Yanî mena wextê evê gotina he dibêjitin ji dil bêjitin û ji ber Xwedê bêjitin û bo Xwedê Teala bêjitin. Niyeta wî ya safî bîtin. Ne ji tirsa de bêjit, ne ji bo mesilhet û malê dinyayê bêjit, wekî meselen gelek munafiqa wan e. Belê lazim e ji dil bêjitin. Çimkî Xwedê Teala emrê me nekiriye bi îbadetkirina evî îbadetê he ew ê em dikeyn bo Xwedê Teala ille bi îxlasê. Ca mena kelîma la îlahe îllallah wextê tu dibêjî tu ji dil bêjî û ew tiştê dikevte bin ve ku îbadetkirina Xwedê Teala bi tenê ye, Çimkî me gotî la îlahe îllallah mena wê îbadet bo kesekê çênabîtin û kesek ne musteheqê îbadetî ye û kes nîne yê heq û yê hejî îbadetî ji bilî Xwedê Teala. Înan vê îbadetê wextê mirov bo Xwedê Teala diketin vêtin ji dil bo wî biket ne bo çi tiştê diyê dinyayê an bo kesekê dî. Ji ber evê çende he Xwedê Teala dibîjtin, Wema umiru illa liyabudullahe muxlisîne lehuddîne hunefa. Xwedê Teala behsê evan diyanetê dî diketin, ehlul kitaba ji fela û cihîya û xeyrî wan, Gotî, Me emrê wan nekiriye îlla bi tiştekê bi tenê, ku ew jî îbadetî bikin bo Xwedê Teala bi tenê, kesekê dî nekene şirîk gel Xwedê Teala di vî îbadetê hanê de û berê xwe bidene paş ji hemî îbadetê dî yê di wan Xwedê di batil û berê xwe bidene îbadetkirina Xwedê Teala bi tenê. Û her wisa Pêxemberê Xwedê jî sallallahu aleyh weselem dibêjitin, Es'edu nnasi bi şefa'etî yewmel qiyame, yanî ew kesekê ji hemiya yê pitir keyfxweş bibîtin. û ber şefaeta min bikevitin roja qiyametê, Men qale la îlahe îllallah xalisan min qelbihî. Yanî mana ew ê ku bêjit la îlahe îllallah ji dil, wekî em kurdiya me bêjin ji nîveka dilê xwe û ji ber Xwedê û bo Xwedê bêjit û emelî jî biketin û vê emelî wextê diket bes bo Xwedê Teala biket, eva ew e yê şemiya pitir ku yê hejî ber şefaet û berevaniya Pêxemberî bikevitin sallallahu aleyhi we sellem. Û di hedîseka dî de ya sehîh ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem dibêjit, Innallahe qed harreme alen-nari men qale la ilahe illallah yebtegî bidhalike wechallah. Dê Teala ya heram kirî li ser agirî ku ew mirov ebedî bitin di agirê cehnemê de, ew ê ku bêjitin la ilahe illallah mexseda wî pê wecihê Xwedê Teala bit. Yanî mana mexseda wî pê razîbûna Xwedê Teala bit û ji ber Xwedê Teala bêjitin. Ew ê ji dil evê çenda ha bêjitin û ji ber Xwedê Teala û bo Xwedê Teala bêjitin. Evê ha eger xwe guneh jê hebin sera bête ezabdan ebedî nabitin di cehnemê de belê di her rojekê derkevît û dê daxilî behiştê bîtin. Her wisa şertê di evê kelîma ha ya la îlahe îllallah eve ye, Hejêkirin bo evê kelîmê û ew tiştê dikefte di bin evê kelîmê ve û hejêkirin bo wî ewê ku ev ev kelîme dibite delîl li ser heqiya wî û heqîqeta wî ku ew jî Allah Rebbil Alemîn e ku em heş evê kelîme he bikin ya La îlahe îllallah û heş ewî bikin ewê ku mena vê kelîmê bo me diyar kirî ku ew bi tenê ye misteheqê îbadetî ku Xwedê Teala ye Ezze we Cel û her wisa em heş wî îbadetî jî bikin ewê li ser me ferz kirî û berê me dayê Û heta yê sunet jî ew ê mirov bo wî diketin. Çimkî ev e sebebê serferaziya mirovî ye dunyayê û axretê her duka.